Hilbijartinên gelemperiyên Tirkiyeyê ji niha vedina siyasetmedarên Diyarbekirê de bû sedema li vû tevgerên zêdekirina dengan. Li ser guftûgoyên dibe ku hilbijartin pêşwext were kirin, hevserokê HDP Selahattin Demirtaş ji girtîgehê peyamek şandibû û gotibû ku sedema zindanîkirina me amadekariyên hilbijartina pêşwext e. Hevserokê HDP Diyarbekirê Şerif Camcı li ser vê yekê got ku bingeha dengdarên HDP li Bakur e û bersiva zindanîkirina hevserok û parlamenterên wan dê di hilbijartinê de bi zêdebûna dengan bêdayîn. Ve dema nû de îde li hem li Tirkiye hem li Kurdistanê HDP siyaseten ev li pêş be, ev berpirsyariya vê qadê bimeşîne, DBP ev giranî xebatê siyaseta akademiye Grani Wana bir meşine. 17 ay beklemeyelim, erken seçime gidelim. Partiya Komariya Gel CHP, Aligiri Hilbijartina peşvakte. Lisar peşniyaza MHP ya dağıstına benda Hilbijartina ya jisedi dehan, jibo jisedi penç, anji şeşan, xwedî hevîne ku dengên li Bakur distînin li bendê neartilin. Serokê CHP Diyarbekirê Mehmet Sayın jî li ser plansaziyên Hilbijartinê got, Armanca me ew e ku em parlamenterek ji Diyarbekirê derxin. Da ku destê CHP li ser mijara pirsa Kurd li nav civaka Tirkiyeyê xurttir bibe. Tabii Kürtlere oyuna da talibiz. Yani Helbet em talib edengen Kurdanın. CHP jiber avaniya xoya komari partiya hemu beşin civakiye. Mecbu aloziyen bere yen CHP u navbera Kurdan bi caran xarek nekiriye. Laura meherime terki qader avan kiribu. Jibo ku em dilên Kurdan cardin bistînin, çi ji destê me were, em digel navenda partiya xwe amade ne û em ê di vê çarçoveyê de xebatên xwe bimeşînin. Di sîv yekê adara de 2019-an de dê hilbijartinên herêmî, ango hilbijartinên şaredarî û meclisan werin kirin. Di sisiyê mijdara de 2019-an de jî dê hilbijartina gelemperî were kirin ku bi pergala nû serokatî û parlamenter werin hilbijartin. Di nav partiyên siyasî de ji niha ve ji bo girtina dengên Kurdan li vû tevgerê dest pê kir. Li gorî civak nasrî radigihînin, civaka Kurd ji aloziyan bêzar bûye û êdî dixwaze bi rêyên demokratîk pirsa wan were çareser kirin. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbakır.